Ev demeke ji bo paqijî û parastina behra wanê hin çalekîn tên darxistin. Di vê çarçovê da Odeya Bazirganî û Pişesaziya Wanê van TSO navenda agahiyan ya Yekîtiya Ewropayê û hezkiriyên behra Wanê ji bo balbikêşînin ser qirêjbûna behrê îsal cara duyan şahiya bisikletê ya behra Wanê hat li darxistin. Ji her derê Tirkiye û bajarên Kurdan 130 bisikletvan tevlî şahiyê bûn û li derdorê behra Wanê di nava 4 rojan da 430 kilometran dê biajon. Nizki 120 kilometre em rê hatin diroje. Em ketine behre Wanê, em ketine vî xweşîtiyê. Nava vî 130 kesê da nava Tirkiyeyê da li İstanbul, li Edirne, li İzmirê, Sivasê me wan xiste vî avê, me vî avê pîşî me gon jî bizanin. Ev avekî çiqa xweş e, çiqa delal e. Armanca me ku evî avê em dene naskirin. Çünkü ev behra hanê ême tinênin e. Ev behr êwe tevan e, tev insanan e, sadece Türkiye jîn ne, dunê hemê insanan e. Yani ev sadece êwanî yani bilîsyan ne. Em dûn em vî dene naskirin. Em pevra xwayî derkevin, roj bi roj behr qirêj dibe. Ev qirêjbûnayê ku wiha biçe, yani ku em nedene seklandin, ku em wanî bilîsî ewil, ku em dest danine sevî meselê, ev rindaya hani ev xweşîtiya hani ev yani değera menî mezin em ê ondakin. Xebatkarê van TSOyê û koordînatorê şahiyê Kerem Oruç du armancên serekeyên vê şahiyê wiha got. Gola Wanê bila qirêj nebe, bila şîn mîne, kesk mîne. Armancayek me yeke dijiye perestina qanûna behra Wanê ku Meclisa Tirka da derkevit ku ev tiştê hinde cindî ew Rabbil Alemîn ev behş kiriye vê gelê vê millete ku temîz mîne ku bin qanûna da temîz mîne ku gelê dora behra Wanê jiyana xwe bikin ew xelk jî bila bizanet ev gole gele qîmetliye, gele değerliye ku em qîmeta wê bizanin. Jinda Tellioğlu ku ji Amedê tevlî şahiya bisikletan bûyî dibêje ku rengê behra Wanê gelek xweşik e. Divê ev delalî were parastin. Ji bo parastina behra Wanê em hatinin vira em tûra davêjin dorî behra Wanê de. Îro roja duyem e. Em anka li Tatvanê dene. Em dixwazin behra Wanê her tim paqij be, kîrêj nebe. Em ji bo wî dixebitin. Xweza gelek xweş e. Em dixwazin xweza gol, kîrêj nebe, paqij be. Rengê wî binêrin şîn e, pir xweş e. Me re naxwazige kîrêj bibe. Bisikletvanan di şeva dawî da li ber avrêja bêgiriyê kampdanan û şev li vê derê derbas kirin. Her wiha çalekvanan heya di rengî şevê stran gotin û govend gêrandin. Ömer, hocam. Li gor plansaziyê di nava 4 rojan da bisikletvan dora behra Wanê 430 kilometran bisiklet biajon û dîsa cihê ku lê dest pê kirî bigihin navenda Wanê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.